Muhammed û wan pêşmergeyên ku bi destê Îranên xaîn hatin şehîdkirin, em bi rûmet û bi minet bi bîr tînin. Rehma Xwedê li wan be û kes ne li Kurd bimirin ê her bijîn. Ez dixwazim di du mijara de pêşniyariya bikim ji ber ku mezinê me bîrhanîtinên xwe tevandin ser ziman Marx û Lenîn û Îslam û helal nabe ev derdê me ji we wî ez nakevim ev mijara. Ez dixwazim ji ber çî pêdivî bi tevgerekê nû, bi alternatîfek, bi xebatek bi rengê nû heye. Ji ber çi em pêdivî dibînin bi vî tiştê? Ji ber ku partî heye li Bakurê Kurdistanê ku xwe nûnerê Kurda dibîne. An ku xwe nûnerê dînê Kurda dibîne, ji du hêla ve heye. Lê em dibînin ku dibên qurbağa sendromî li ser Kurda tê bikar anîn. Dema tu beqek bêxî ava şewitî, beq jê dipeşqe. Tu bixwazî beqek bi zindî bidî pijandin, tê wê bêxî ava sar, dênî ser agirê, hêdî hêdî tê dû avê de bipije û bi xwe jî nehise. Rewşa Kurda li Bakurê Kurdistanê bi sernavê biratiya ummetê û bi sernavê biratiya gela ev e. Pêşî ji me re biratiya ummetê pêşniyar kirin ji ber ku xesasiyetê me yê dînî hebû. Heta 50 salî wisa dewam kirin, xapandin, xapandin, fekrên ku êdî Kurd bi wan naxapin bi navê dîn. Îdeolojiyên çepgirî derketin wek sosyalîzm, komünîzm, marksîzm. Îca gotin ka ê van xesasiyetê wan ê dînî jî tune em ê wan çawa bixapînin? Ev baweriya biratiya ummetê jî nakin. Quran ji wan re ne pêvok e, dînê ku em difiroşine wan hilnagirin. Ji wan re jî biratîkî dî derxistin navê wî jî danîtin biratiya gelan. Tu firqê di navbena wan de tune. Derê herduka jî dane payîtexta Anqara û ew mesela Kurdayê ku bûye navneteweyî çaye Washington. Parîsê hanîtin dîsa xistine Anqarayê sitimandin, Tehranê, Baxdadê û Şamê de sitimandin. Ji ber vî Di navbêna biratiya gela û biratiya ummetê de alternatîfek pêwîst e ku navê wî îtîfaq û yekîtî û biratiya Kurda be. Ji ber wî tu rêya siyasetê li Bakurê Kurdistanê gelek bête girtin. Îcar ka em ê di pêşeroj de çawa bikin ji ber wî jî çend pêşniyarê me wek ciwan heye ku zimandirêjî bikin lêborîna xwe ji me mezinê xwe dixwazin. Em dibêjin pêşî dilsozî û samîmiyet. Ka em ji bo çî vî tiştê dikin? Ji bo kî dikin û em çima dikin? Gerek em pêşî li di mejiyê xwe de rûnînin. Em kurdbûn û kurdistanxwazî pêşî di jiyana xwe de, di fikr û ramanê xwe de sererast bikin, tekez bikin da ku em dikaribin bibin ronayî û şoq ji bo yê gel jî. Mînakek bidim yek peyvek we hêja di jiyana xwe de dîtiye ku yek tirkek ji rojhelatê Turkistanê re gotiye Quzey Batı Çîn. Hemû di dinyayê de çixa miletek tirkek hebe dibe Doğu Turkistan. Hê kurd cesaret nakin ku bêjin ez ji Bakurê Kurdistanê me. Quzey Kurdistan. Em ji Kurdistanê ne. Hê em nikarin vî di mejiyê xwe de zimanê xwe de sererast bikin em Kurdistan difiroşin Kurda. Ji ber vî gelek samimiyeteke me hebe tiştê ku em dibên û em dikin gelek hev bigire. Ya duyem rêbaz. Tê metoda me çî be? Yanî em ê tenê siyaset bikin. Di dîroka Kurda de li gor me kêmasiyê herê mezin me tenê polîtîka, siyaset me ser vî xebat kiriye. Lê ser perwerdeyiyê tiştek natiye kirin. Hewqa xebatê me, hewqa komeleyê me û partiyê me hene çend qirêşa vekirine. Çend ciyên perwerdeyî û çandî ku vekirine ku ciwanan têde perwerde bikin ji bo yê pêşeroj. Ev tişt nehatine kirin. Tenê polîtîka û ew kurd polîtîze bûne. Ya duyem metoda çekdarî an sivîl. Li gor me bi du awa çekdarî bi ser dikeve. Ya seferberî, me li Başûrê Kurdistanê tifaqek kir û seferberî hat kirin em ser ketin. Li Rojava li hember IŞIDê kurd seferberî kirin em bi ser ketin pişt re dawiya wî tê nîqaşkirin. Li Rojhelatê Kurdistanê me tifaqek kir em ê bi ser bikevin. Lê li Bakurê Kurdistanê ev rastiya me tune ku em perçe ne tifaqekê me tune. Seferberiya me ne mimkun e. Ya duyem mudaheleyan dewletên derveyî yanî dış mudahele. Em vê jî naxwazin em dibên dış mudahele îstemiyoruz em ê di nav xwe de mesela xwe rast bikin û. Ê ku me di nav xwe de mesela xwe rast bikira dibê diz ku malê te bide te çima didize? Heger ku Anqara heqê te bida te çima ji te distîne? Ku heta mudahaleyên derve nêne kirin em li ser nakevin ji ber vî em di vî pêvajoyê de di vî rewşa Kurda di vî astê de bin em Çekdarî li Bakurê Kurdistanê bi dawî dibînin û em di vî fikrê de ser fikrê Birêz Ocalan in. Em dibînin PKK kendini tekrar layık duruyor derhal silaha bırakmalıdır. Gelek ciwanên Kurd hîdî bi zaneyî, bi perwerdeyî û bi hişmendî hişyariyek geş bikin da ku ew daxwaziya dewletbûnê di nav netew de geş bibe. Ya siyem siyaseta herêmî. Em ê wekên wan partiyê dî xwe girê bidin Anqara û hemû Tirkiye siyasetekî Tirkiyeyî bikin, an wekî wan sê herêmê dî siyaseta herêmî bikin. Yanî em ê siyaseta Kurdistanê bikin an yê Tirkiyeyê bikin. Li gor me em ciwan e ser navê xwe siyasetekê ku xwe ji sinûrê Bakur derxe em bi xwe beşdar nabin û piştgirî nakin. Gelek siyasetekê tenê herêmî û daxwaziyê wî tenê ser daxwaziyên netewî be. Mişkek li ser axa Bakurê Kurdistan bête kuştin em dibin heywana qirsa Rûdisê. Jineke Kurd êrîşek li te bête lê bête kirin em dibin qadina qirsa Rûdisê. Musulmaneke Kurd êrîşek lê hate kirin em dibine îslamîstekê Kurd. Lê ev tenê di sînorê Bakur de. Em bi her awa bi her rengê xwe siyaseteke herêmî dixwazin. Ji vî xebatê ku heger pêşeroj de bibe partîkî an tevgerek gelek siyaseteke herêmî bête kirin û xwe melûlkirin, rebenkirin wek siyaseta bindestî ku em xwe bi tirka bidin ispatkirin walla em naxayînin. Me xiyanetin wan nekiriye ew wan me xapandiye. Walla em ne perçeker in. Em cîkî perçe nakin, we perçe kiriye em ê bikin yek. We li Îngilîza re li Lozanê rûnişt, bi Fransa re siyasetê kovirin û axa me kirin çar perçe, bölücü sizsiniz. Em çima wek ku em ne bölücî bin em xwe melûl dikin. Gerek em vî siyaseta herêmî birêve bibin û dev mesela yekîtiya çar perçe jî berdin. Yekîtiya Bakur heta nêta avekirin, Bakur bi sere xwe nikare bibe perçekî ji sê perçeyên Kurdistanê. Gelek em enerjiya xwe pêşî li ser Yekîtiya Bakur xerc bikin. Sibê Başûrê Kurdistanê ji me re bêje birayên ezîz, hûn dawa Yekîtiya Netewî dikin ka hûn pêşî bibine yek? Muxatabê min kî ye? Sibê Başûr daxwaziya Yekîtiya Bakur bike muxatabê AKP ye, HDP ye an kesayetî em tev in? Kî ye tê kî bibe muxatab? Nûner kî ye? Tune. Ji ber vî pêşî yekîtiyek li Bakur pêwîst e. Ya pêncemîn jî xeta sor. Li gor me xayînkî ye. Em ê çawa bizanibin kurdekî di nav me de tecî bigire an negire, kurd e an ne kurd e, xwexirotî ye an ne xwexirotî ye, xayîn a teslîmiyetî ye em ê çawa bizanibin? Gerek em xeteke sor bikişînin da ku em di hevparê de bigihîjin hev. Li gor me xeta sor statuya çandî yanî ji ber ku em di Tirkiye de behsa biratî û siyasetê û polîtîkayê bikin gelek dewleta Tirk sê tişta bi fermî qebûl bike. Ev herêm Kurdistan e. Gelê wî Kurd e, zimanê wî Kurdî ye. Vî sê tiştê heta qebûl neke di naveroka me de biratî û hevgirtin û demokratîk Tirkiye tune. Heta vî sê tiştê qebûl neke demokrasî çênabe. Digo ji Qatilek re dibe yekê ku întiqama xwe bistîne qisas dixwaze. Ya dibe tu dev ji daxwaziya kuştina min berde ez ê xwe bikujim. Ew jî jê re dibe ji xwe te xwe kuşt ez gihîştim armanca xwe. Em ji Tirkiye re dibin kî em dawa biratî nakin. Te me qebûl kir em bûne Kurd, em bûne ji Kurdistan, ji xwe te wate me qebûl kir em dikarin bibin birayê ummetê jî. Wek dewlet, wek statû ne wek kesatî, wek Elî Çemen û filan Kayserî Tirk. Wek Kurdistan û Tirkiye, Kurdistan û Iraq. Ez bi dawî dikim ya dawî jî rêxistinê em ji vî rêxistinê du tiştê dî dixwazin hebûna ciwan û jinan. Hemû rêxistin û rêveber û pêşeng wek pêxember dahî Bi du awa bi ser ketine. Yek ciwan ji ber ku enerjîk in gelek mezinê me rê bidin ciwana û bibin aqilmendê me û rê bidin nîşanê me em bi tecrûbê wan dikaribin bi rê biherin. Ya duyem jî jin. Îro li ser rûyê erdê roja dinya ava bûye heta îro jin Mekanîzmayên megazînên wek em bêjin îletîşim araziyên doğal ku di nav Kurda de hene dema ku jin di nav rêxistinekê de hebin. Ew rêxistin bi xwe dibe malbat, bi xwe dibe nasname. Ji ber vê yekê di wan konferansên pêşeroj de jî em dixwazin ku ciwan û jin zêde biaxivin. Min di wê konferansa dê de jî vî tiştê gotibû, em dixwazin jinan û ciwanan bibînin. Ez spas dikim dengên bilind bibe, lêborîna xwe ji we dixwazim. Taybetî ji bo wî dengê tê bilind û zelal.